Belê temaşevanên hêja em ê li ser dawîn yan jî em ê li ser rewşa Sûriyê bi giştî û bi taybetî dawîn pêşhatên rewşa Idlibê rawestin. Ez ê vê mijarê li gel mêvanê xwe Mamoste Farûq Hec Mistefa rojnamevan guftûgo bikim. Ew jî niha li stûdyo mir amade ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Em ê ji dawîn pêşhatên rewşa bajarê Idlibê dest pê bikin. Niha rejîm roj bi roj pêşve diçe, pêşveçûna bi dest xwe ve tîne. Bajar û gundên bajarê Kobanê bibûre Idlibê û gundewarên wê kontrol dike, dixebin kontrola xwe de piştevaniya Rûsyê. Tu çawa li van pêşhateyên Idlibê dinare? Bi rastî sê çar yanî tişt hene. Yek jê te dî emeliya destûrê sekiniye. Îzen Em li ber guhartina lîskên in. Yanî dibê qewaidî lu'ba vê re bi erebî dibêjin were guhartin. Mixabin hêzên me siyasî yan eskerî yan ew qewaidî lu'be bi şer yanî bi şer ew dikin. Heta niha şer ew ya navnîşana esasî ye di Sûriyê de. Em bibêjin nuqta di diya girêdayê bi mesela em faîf yanî ew riya vir bê em faîf riya Rotko ye ahan el Heleb diçe Şam û ew jî saleke nîzam dixwaze. A sisiya mersela Cebhet Nesra Yanî ew ya jî tê de. Lê va tiştî hane rejîm dixwaze wa bibe lê nebe em her du di kêlek vê tiştin hene. Yek jî yebdû ino heta niha ti afaq û ti ew ji nexuyayê ku ev Bakurî Sûriye bivê bikin dest rejîmê. Rejîma heta xitwakê pêş te herê rast e lê wa bisekine. Hîro te dî tehdîda reîsî Tirkiye yanî serokê Tirkiye got got ku fî hal yanî nesekine we em e şerekî vekin. Ew şera tê xuyakirin ne li Idlibê we vekin we li Heleb vekin. Tê xuyakirin ku serokê Tirkiye û serokê Rûsya ev îtîfaqa berê navbera wan de Mersela ino Heleb bira bivê a rejîmê û wa bakur ê wan bê û wa Idlib kes nêzikî nebe Idlib û teman gundewarê ê Hemayê tê bi rastî jî mumkin ew îtîfaqiya hilweşiya bê yan jî bê mane nêzikî hilweşiya bê lê Erdogan û Tirkiye timehiyek xwe heye ku Heleb bivin. Heleb te dî deh roj ne di bin bombayê de û di bin lêdanê de, lêdanê qesp û ew. Em ditirsin ku yanî şer bîtir fere bibe, Heleb jî şeml bike. Te dî vê talê Heleb hebekî hat îstiqrarkirin, miletê me, xelkê me çû çi ji Kurdaxê be çi ji Menbucê û Kobanê bi çûn zarokê xwe birin wir û nidan yanî bî mane jiyana xwe ne ava kirin ew ya tesîrek mezin li ser jiyana xelkê dike. Emrîka jî kete. Baş birêz ez axaftina te birim. Pirsek di vir de heye. Te got bêguman rewşa ku Idlib niha tê re derbas bo pêşveçûnên ku niha rejîm dest xwe ve tîne. Bi nerîna te bandora rewşa Idlibê Li ser her du bajarên Efrîn û Kobanê bi taybetî wê çi be? Wê çi bandorê li van her du bajaran bikin? Bi taybetî ku niha Kobanê yanî di rewşek aloz de derbas dibe, alozî peyda dibe, metirsî li ser jiyana xelkê heye. Ez Mesela Efrînê ew ê bûyê bûyê tiştekî dî. Yanî bi rastî belkî tehdîdek ne tehdîdek yanî nêrîneke ne Rûsî ji Efrînê başqa re hatî çêkirine. Mesela no bînî ku Tirkiye û û Rûsya tedî ev dewriyetê mişterek çêdikin. Tê xuyakirine no Rûsya dixwaze xwe vegerê Rûsya. Yanî şertê eskerî Rûsya vegerê Efrînê, vegerê Efrînê li kêlek Tirk wa tê de bin. Hîn merhela gerek e yanî heta pêşeş mehe dînê divê em qala Efrînê pir nekin mersela vegerê wê. Mersela Kobanê em werin. Bi rastî Kobanê di songiya yanî netîca di îtîfaqiyan e. Îtîfaqiya Tirkiyê û û Emrîka û Îtîfaqiya Tirkiyê û Rûsya. Û îmzekirin ne îmzekirin erêkirina Qesedê jî li ser sekinandina şer yek jî no Kobanê were parastin û herêmên hane ê Rojhilatî Serêkanî jî were parastin. Ku em ji xwe re wenî ber çavê xwe din. Tiştî hanî ku yanî îtîfaq li ser bûyî heta riya rot ku em nêvê dikin te dî vê talî jî derket dibê emfor ên riya emfor. Ew riya emfor heta niha Tirkiyê negihîştêkî. Lê tu werî heqîqet afaqê tefahumê navbera Rûsya jî û Tirka û navbera Tirka û Emrîka ve wa hudûdê xwe yî ê ê başûr li wê herêma hane di navbera Serê Kanî û Girê Spî wa informê ye. Ku heta niha ne Emrîka û ne Rûsya û ne rejîm jî û taban hêzê Qesedê jî li wê derê berxwedanek mezin ne ber yanî bi mane rûyî Tirka disekinin ku negê wê rê û hîn pir gund hene di hindirê wê herêmê de jî Ebû Rasên elê sebîl mîsal yanî Hûn dest qesedê de, qesed de ye. Hîn va mersela bi serî nebê we çawa erê Kobanê. Rast e. Ku derkeve ji tirka re yan ji xeyrî tirka re ku Kobanê bivin ez bawer dikim yanî saetekê jî xwe paşta nadin ku ku dest wan derkeve. Lê di tefahumatê elemistewa Tirkî û Emrîka û Tirkî ew her du dewlet jî tedî serokatî alemê ye. Hemû dikin Kobanî ne tê de. Xeter li ser Kobanê ew xetera tune. Rast e. Do jî ji min hate pirskirin sehviyekî ecnebî. Yanî tu metirsî li ser xelkê Kobanê tune ye bi nerîna te? Na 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 ez bi xwe nabînim û ev tehsînatê niha dibin sê çar nameyê xwe hene. Bi rastî namak ne bes ji bo Tirkiyê tenê ye ez bawer dikim heta ji bo rejîmê û ji bo Rûsyayê jî ji ber ku yanî ewana jî dixwazin rehet rehet Her cihê xwe di di Kobanê û di Rojhilatî î Serê Kanî de çêkin, Rûsî jî û rejîm jî. Ewna yanî hesaba dikin mimkin rok ji roa îtîfaqat ew nebe û te dî cografyek Kobanê cografyek yanî pir e ew e yanî bi mane nerm e. Ti çiyayê mezin lê tune ne û ti feydên mezin lê tune ne û bi talî ev mêrkana yên tehsînatan dikin. Ewna ne mueşerek e, ne îşaretek e ku Herbek tê we vana xwe ji herbê re hazir dikine. Bi rastî jî her xelkek jî niha em di zerfê herbê de in, her tiştek mimkun 24 saeta were guhartin. Lê gorî mateyatê nêv yanî wanî em dixwînin ez bawer dikim wa ji ji Tirkiya re yanî Tirkiye re ne mesmûh bê ku Kobanê bibe yek jî. Esbab çi ne? Esbab ev îtîfaq her du îtîfaqî yek. Ê di diya Tirkî ku kê were bive bi berê dihat dibir bi şer'îya ke wetenî dihat dibir. Yanî bi şer'îya wetenî çi ye? Ez mabênî di qosa jî ke. Ez nabîm wetenî min. Bes ew ji enasirî muaredeyê dibirin. Got ketaîb ma ketaîb fesaîl didane ser hev di, digot ev muarede ye we bi talî em na nizam çi ne û dibirin. Hîro ev na bûne ereb e. Hîro efwan hîro ev na bûne murteziq e. Yanî ev na ne maydana şer'îya wetenî. Ey yekî ku kê were ji vana darina Idlib Lîbyayê ye. Yanî ji vê ji van kesên hane ku hîro dibin yanî serê Kanê û Girê Spî birine û Efrîn birine û û û Cerablus û û û Bab û ew ev ne murteziq in. Yanî ji van dibine Lîbyayê. Yanî ew şer'îya wetenî hatê derbkirine, hatê te'ankirine. Kirin. Baş e birêz, bi rastî gelek pirsên min hene dixwazim arasteyî te bikim. Heta ku çareserek siyasî ji krîza Sûriyê re neyê danîn, Bêguman wê rewş bi vî rengî bimîne. Niha tiştên ku li Sûriyeyê rû dide, çêdibe şer, ceng e. Şer û pevçûn berdewam in. Pirsa Sûriyê bi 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 şer tê çareserkirin, bi riya leşkerî ve tê çareserkirin. Hevdemî ku aliyên navdewletî bi taybetî welatên zilhêz bi berdewamî dibêjin çareseriya Sûriyê divê bi çareseriyek siyasî were çareserkirin yan jî krîza Sûriyê bi dawî were bi riya çareseriya siyasî. Tu çawa li vê yekê dinarî? Niha binêr, yanî di nêrîna alemê hemû we de, Uma Mittehîde heta ew dewletana çareserkirina a Sûrî, yanî pirsa Sûrî, ew ezma Sûrî, ew yanî ev halê niha em tê de siyasî ye. Lê Lê berovajî vê yekê birêz. Ji ber ku ku ne siyasî be wa biryara yanî wa biryara ji bo cengê derxistana. Di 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 pênc çar ew ya heta yanî jê re xetewat jî bêli kirine. Mersela pirsa destûrê ele sebîl mîsal yek ji navnîşana a a çareyên siyasî a esasî û hîro jî kar ji ber ve dibe ye. Ev Karên hane leşgerî dibin ê ê em bibêjin girêdayê bi bi. Bi hemlatê eskerî yan bi hicûmên hane ew bûyî, ew ya bi rastî karekî xaric an yanî îtarî yanî qeraratê diwelî û umemî ye. Û ew ya yanî tesîreke mezin ne li bes Sûriyê tenê dike heta li ewa etrafana jî dike. Yanî rehet rehet muarada hêza xwe gelekî kêm dibe. Çiqasa ku xwe didin ser Kurda yanî Kurd jî tedî. Bi nerîna te krîza Sûriyê wê bi çareseriyek siyasî were çareserkirin yan jî yan wê bi çareseriyek siyasî be? Krîza Sûriyê wê bi dawî were? Çareseriyek siyasî, çareseriyek siyasî em di sê xetewat jê re hene. Xetwa yekê dibe va celsatê ê destûrê were rûşkandin. Ê di diya dibe dobeke dîn mufawdat were kirin. Ê sisiya em darin kongrekî Wetenî am, tê de ew kongra yanî bi mena ji bo riayeta merheleyê întîqalî bike û a çara em dikevine întîxabat û pê re em dikevine mersela îslah muesesat yanî çar pênc xetewat hene em bikin. Ev lîskên eskeriyê niha dibin ev lîskana ji bo bes qewaida lu'ba tê diguherine û haceteke yanî muqawemet el-quwa cem etrafan e. Muarade ber xwe dide, mixabin. Yanî muarade jî bi edaekî ne meqbûl ji ber ku yanî xwe teslîme tirka kirin bi şeklekî temam û tirk jî gorî meslehetê xwe dike. Teban kes ji bo çavê me re nake yan ji bo ji me re hez dike yan ew dike mesleheta xwe kurdê wê ew ê bike. Yanî rehet rehet ev mersela Horanê û pê re Ğûta û pişt re gî hatin kirine Idlibê. Û Idlibê jî Cebhet Nesra tê de ye û hicetê Cebhet Nesra tenzîma îrhabî ye, febitalî hicetekê dide hikûmeta Sûrî yanî ku muheq e ne muheq e lekin hicetekê dide ku tenzîmeke îrhabî heye em li tenzîma îrhabî dixine. Tabî em ke Kurd mesleheta me ne hilweşandina Idlibê de ye yanî Em bi hileke dînê re in. Yanî ev şerî hanî rejîm didî xelkî me yê Idlibê dike. Ev şera modan e. Dibe em didî vî şerî bin. Çimkî dehayê xwe xelk in. Teswiyek were çêkirin di xîlalî ev îtîfaqiyet yanî ev tefahumatê hane li Astana tê çêkirin. Mersela xefd tes'îd e. Dibe xefd tes'îd bê çarak bere çarake emelî ji va tenzîmatê îrhabî re Ê li Idlibê û gundewarê Hema dibê jê re û yê Helebê dibê jê re dîbana. Baş Ne hîrê birêz. vî rengî temenê xwe Baş ew e diho pêr çar siz ji kerema te. Gelek belê gelek danûstandin ji bo Sûrê hatin encamdan çi wek te got Estana be Sûçî be ji bo deverên kêmkirina astê şer û vî şerî rawestînin. Eger em behsa danûstandinên Cinêv bikin yan jî gerên Cinêv. Gerên Cinêv feşel anî, bi ser neket. Niha jî gera Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê jî hate rawestandin. Gerên wê rawestiyayê. Bi nerîna te bi vê rawestandinê desteya danûstand yan jî dikarim bêjim Komîteya Destûra Sûriyê feşel anî ya na yan wê berdewam be Na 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 di gerên xwe de rojên bê de? Bi rastî şaş e ku me re yanî tiştekî hîn li rê de ye ku me re bê feşilî. Ne emeliya siyasî feşilî. Û ne li Cinêv feşilî û ne Komîta Destûrê feşilî û ku wexta emeliya Cinêv yanî eslen Cinêv çêbû ji ber ku yanî rewşeke aloze heye yanî bibêjin yanî ezmak heqîqî heye û di wê ezmê de ku wexta dest pê kirin zanin dikê tehediyat çêbibin û zanin ne deh celsa û 20 celsa de we va mesela pirsa Sûriyê were hevkirine. Baş, pirsa min ê dawî ji ber ku dema me nîne birêz. Di çarenivîsa Destûra Sûriyê ya pêşerojê tu çawa dibîne? Bi kurtî ji kerem. Ez dibêm ne ne ro ku di diya de wa xelas be û ez dibînim hîn nih me gava sifteh yanî bi mena avîtiye û gava sifteh jî hîn navîte avîtine esla hîn hîn gav natine avîtine dibe em li ber çavê xwe din bîtirî salekê bîtirî salekê hema elel eqel lê di wir de dibe karin cidî werin kirin Karên cidî siyasî li ser mistewa civakê were kirin û li ser musalahatê daxilî jî werin çêkirin heta ku ku ev çar yanî bi mene çarnivîsa destûrê pêş keve û nefsa a xelkê me yê Sûriyê jî. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Farûq Hac Mistefa rojnamevan tîro mêvanê me bû zor spas ji bo amade bûna te.